Serokê Giştî yê CHP Özgür Özel li ser gotinên şaredarê mezinê Enqerê Mensûr Yavaş ku li ser ala Kurdistanê gotibûn kî li ser vê kursiya xivî be eger peyva wî dilê kesekî iştibe weke serokê giştî yê CHP ew helaliyê dixwaze yan daxwaza lêborînê dike. Daxuyaniyên Mensûr Yavaş yên dixwenîşandana 22 Adarê de li ser navçeya Serîçxaneya Stenbolê bûne sedemên erazîbûnên Kurdan. Serokê Şaredariya Bajarê Mezinê Enqerê Mensûr Yavaş çûbû Stenbolê ji alaya Kurdistanê re gotibû paçik her wiha paşî wê gotinê baroyên Wan û Şirnex û Amedê li Bakurê Kurdistanê de jî Mensûr Yavaş doz vekiribûn. Özgür Özel serokê CHP li ser gotinên Mensûr Yavaş got ku peyama partiyê di derbarê wê mijarê de ew peyamaya ku ji devê serokê giştî hatiye bîstin. Serokê giştî CHP her wiha li serîçxaneya navçeyeke Stenbolê ye ku navê Mensûr Yavaş bîne ziman bêyî navê wî bêje li ser gotinên wî ragihan ku li ser vê kursiyan li ser wê dikê li wê meydanê 5 rojin gelek axiftin hatine kirin hevok bê şaştî nabe weke ku Özgür Özel dibêje kê li ser vê kursiya axivî be eger peyva wî dilê kesekî iştibe weke serokê giştî yê CHP ew daxwaza lêborînê dike. Cardin weke Özgür Özel dibêje Newroza hemû xuşkûbirayên xwe yên Kurd pîroz dike û ji wê derê silav ji Selaheddîn Demirtaş re şandin li girtîgeha Edirne.